أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Değerli kardeşlerim, bacılarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarih boyunca Müslümanlar ne zaman dünyaya dalmışlarsa, ne zaman dava arka planda olmuşsa, ne zaman ahiret değil de dünya ile ilgili hedefler konuşulmuşsa, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sevdiği cemaatler içerisinde, müstakim olan gruplar içerisinde şehitler edinerek onlara bir türlü istikamet belirlemiştir. Bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. İnsan olmamız hasebiyle bazen dünya ile ilgili gayelerimiz, hedeflerimiz çoğalabiliyor. Ama Allah Celle Celaluhu içimizdeki samimi, salih insanlar, veli insanların belki duasıyladır ki bazen içimizden şehitler edinerek bize unuttuğumuz hedefleri gösteriyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde malumunuz Uhud Savaşı'nda Müslümanlar ciddi bir darbe aldılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaralandı. Sahabeler şehit oldular ve üzüldüler. Sahabeler üzüldüler. Okçular yerini terk ettiği için üzüldü. Müslümanların şehadetine sebep oldukları için üzüldü. Efendimiz Aleyhisselam'ın yaralanmasına sebep olduğu için üzüldüler. Ama Allah Celle Celaluhu merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah Celle Celaluhu onları affetti ve teselli etti. وَلَا تَهِينُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Dedi ki üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer iman ehliyseniz üstün gelecek olan her daim sizlersiniz. Eğer size bir yara isabet ettiyse düşmanlarınıza da bir aynı misli Bedir'de isabet etti. Ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas diyor Allah bu günleri insanlar arasında döndürür. Bu galibiyeti, mağlubiyeti insanlar arasında döndürür. Ve liya'lem Allahu lezine amenu. Niçin? Allah iman edenleri ortaya çıkarsın. İman çok büyük bir iddiadır. İspat ister. İşte o ispat ortaya çıksın diye. Ve Allah içinizden davası için şehitler edinsin diye. Dava şehitlerle ayaktadır. Şehitlerin davanın yakıtıdır şehitler. Eğer bir davada şehadet durmuşsa, şehitlik durmuşsa demek ki Allah yardımını çekmiş o davadan. Biz böyle anlıyoruz. Ama ne zaman o davada şehitlik ve şehadet varsa Allah'ın yardımı o dava üzerinedir. Bedir'de Allah'ın yardımı ilk şehit kanı yere döktüğü andan itibaren inmeye başladı. Hava indirme tugayı inmeye başladı hemen ilk damla kan indiği zaman. Ve Allah ve liyumahhissallahu ellezine amenu yemhakal kafirin ve Allah iman edenleri temizlesin. Bizi dünyalıktan arındırsın. Dünyalık hedeflerimizden bizi arındırsın. Dünya ile ilgili kurduğumuz plan ve projelerimizden bizi arındırsın. Zincirlerimizi kırsın, bizi tertemiz etsin. Ve yemhakal kafirin. Kafirleri ise helak etsin, yok etsin diyedir. Onun için değerli kardeşlerim, Şehitler Kervanı platformu olarak bizler şehitlerimizi anmayla, şehitlerimizin yıl dönümünde şehitlerimizi anmayla gayemiz onların ailelerine aynı acıyı yaşatmak değildir. Bakınız Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet kıyamet gününe kadar var olacak. Allah Celle Celaluhu bu yarayı bizden sürekli taze tutmamızı istiyor. Bunun her tefsirine baktığımızda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaralandığını duyduğumuzda, okuduğumuzda, sahabelerin şehit olduğunu okuduğumuzda gözyaşlarına boğuluyoruz ve o yaramız sürekli canlı kalıyor. Meşhur bir söz vardır. Filistinlilerin olsa gerek. Yüreği soğuyanlar mücadeleyi sürdüremezler. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Onun için yüreğimizin soğumaması lazım. Tıpkı Uhud şehitlerini her andığımızda nasıl yüreğimiz yanıyorsa şehitlerimizi de unutmamak gaye budur. Yüreğimiz soğumasın değerli kardeşlerim, bacılarım. Yüreğimiz soğumasın. Yüreğimiz soğursa biz bu mücadeleyi sürdüremeyiz, götüremeyiz. Onun için sürekli bu acımızın taze ve dipdiri canlı olması lazım ki biz de o mübarek şehitlerimizin mübarek kanlarıyla bize emanet bıraktığı o davayı sürdürebilelim. Ve onlar gibi şehadet şerbeti içip onlara kavuşalım. Amaç ve gayemiz budur. Ji bo Aytaç abê em îro top bûne. Aytaç abê ji bo xisûsen xortê Diyarbekir tişkî dibû. Yanî em nikarin ê ku di wî wextî de bi Aytaç abê re muxatab bûye, di bin destê wî re derbas bûye, her halde ew ê bi vî hawî xîtabî wî bikin. Em ê nikarin bêjin şehîd Aytaç û derbas bibin herin. Lewra ew xortê ku piştî sala 2000 a şehîd Aytaç piştî ku ji hepsê derket, ji zindanê derket, bi gênca re muxatab bû, ji temamê xorta re, gênca re bi vî şeklî xîtab dikir. Ew însanê ku di binya wî re bû, ji wî biçûktir bû jê re digot abê. Û ew jî abêyê me bû. Çawa abêyê dawê heye, abêyê xorta jî hebû. Abêyê xorta li Diyarbekir Aytaç abê bû. Êvan şehîdê li vê dirê terbiye kir, zanebûna alîkariya feqîr û fuqara bi van xortê ku di vê oxirê de ruhê xwe feda kirin, şehîd bûn ê vê zanebûnê da wan Aytaç abê bû. Ê ku me li dor dawê piştî wê hengama mezin, piştî wê felaketa di sala 2000 a de û piştî wê ê me li dor dawê civan, wê zanebûna îbadetê, naskirina Xweda û Resûlê Xweda, li pêçûna li pey şopa dînê Xweda ê bi me da fehmkirin li Diyarbekir piştî sala 2000 a di nav xorta de Şehîd Aytaç abê bû. Şehîd Aytaç abê ji wan kesê ku karê wî ji zemanê wî bêtir bû, şev û roj nizanîbû. Li ku derê baya muheqeq wê derê dikir ji Gulîstana Îslamê. Gul di wê dirê de derdiketin di nav xorta de bi şeklê gula. Ji wan kesê ku Xweda Azze we Celle di derheqê wan de dibêje, Estaizu billah, Minel mu'minîne ricalun sadaqû mâ âhedullâhe aleyh, feminhum men qedâ nehbehu ve minhum men yentezir ve mâ beddelû tebdîlâ. Ji zilama zilam nîweha we hene ku di wê soza ku dane Rebbê xwe, di wê soza xwe de rast in, sadiq in, rast gotine heta ku di vê oxirê de. Ruhê xwe dane. Tekbîr! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Belê, Aytaç avê di soza xwe de sekinî û di vê oxirê de ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe kir. Li hember însanê xwedênenas mucadele kir. Ji bo dînê Xweda Azze we Celle di nav xorta de bela bibe, ew însanê xwedênenas ji nav wê xwedênenasiya wî wî xelas bike, umrê xwe bi vî şeklî derbas kir û heta ku ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe kir. Şehîd Aytaç di heyata wî de gelek ders û îbret ji me re hene. Me got Xweda di heqê wî de got, di di heqê însanê wek wî de got, got ji zilama zilam hene, di wê soza ku dane Rebbê xwe sadiq mane heta ku ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe kirine. Weminhum men yentezir û ji wan jî hinek hene li benda roja xwe ne, li benda wê roja ku ji bo wan sozê ku daye Rebbê xwe ruhê xwe teslîm bike li benda wê rojê yî dibê Xweda Azze we Celle. We ma beddelû tebdîla soza xwe venagerin wan kesa dibê Xweda Azze we Celle. Evê ayetê jî. Li me xortê ku li pêş Şehîd Aytaç abê umrê xwe dewam kirine li me dikeve vê peyvê jî. Gere em xwe têxin bin vê şemsiyê. Gelo piştî ku van însana ruhê xwe ji bo dawa xwe dan, ji bo razîbûna Xweda Azze we Celle, ji bo bilindbûna kelamê Xweda Azze we Celle li ser rûyê erdê ruhê xwe dan, Em li pê wan çi dikin û ger em çawa bikin? Gelo roja qiyametê wextê ku em leqeyî Aytaç abêyê xwe bibin û wan însanê ku wek wî ji bo vî daw û dozê ruhê xwe di ber dînê Xweda Azze we Celle de dane, em leqayî wan werin? Em ê bi serbilindî, bi izzet, bi rûsipîtî em ê karibin bêjin, erê wele me jî li pê we daw û doza we meşand bi şeklê ku çawa karê we ji wextê we bêtir bû, we kar û îşê xwe ji wextê xwe zêdetir kiribû, şev û rojê xwe we kiribû yek we di vê oxirê de micadele kir. Me jî di wê rêçikê de da pê şopa we û heta ku me ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe kir, me ji bo vî de'w û dozê mucadele kir û em li pê we hatin. Tekbîr! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ha îja ji bo wê sozê gere em bişoxilin me soz kî daye Rebbê xwe. Me gotî ya Rebbî çawa van însana ji bo daw û doza te, ji bo dînê te li ser rûyê erdê hakim bibe. Ji bo xort ji nav qirêja kufrê xelas bibe. Van însana çawa şev û rojê xwe kirin yek. Ji bo em jî bêjin ya Rabbî wele me jî wiha kir, me jî da pê şopa wan, gere em jî îro şev û rojê xwe bikin yek, em karê xwe ji wextê xwe bêtir bikin, em bişoxilin, rûnenîn, nebin ji wan kesê ku roja qiyametê perda zilletê li ser pişta wî yû li ser serê wî yê, nikare leqayî Aytaç abêyê xwe bibe. Bêavê wele û piştî ku hûn çûn, çawa ku di ayetê de ji bêje, Fexelefe min ba'dihim xelfun edâ'us-salâte wettebe'uş-şehewât, li pê wan nesilkî hat, li mêja xwe zayî kirin û dan pê şopa şehweta xwe û xwestina nefsê xwe, ji bo em nebin ji wan kesa gere em bişoxilin. Gere em li hay ji xwe hebin, haya me ji dînê me, ji doza me, ji dawa me hebe ku em ji bo çi micadele dikin, wan însanê ku beriya me derbas bûne çi kirine, haya me ji wan hebe. Wan însana emirkî bi wî şeklî meşandin. Xortê di vê esrê de gere her yek em bibin yekî wek Şehîd Hesen li vê derê, yekî wek Şehîd Yasîn, yekî wek Şehîd Huseyn, Yekî wek Şehîd Aytaç abêyê xwe, wextê ku me wak wan ji bo vî vê de'w û dozê. heyata xwe meşand, roja qiyametê bi izzet, bi şeref em ê derkevin huzûra wan, em ê bên elhemdulîlah me jî wek wan wê daw û dozê meşand, heta ku Xweda Azze we Celle vî ruhî ji vê bedenê derxist, me di vê oxirê de micadele kir wek wan, îro em bi rûsipîtî derdikevin huzûra Rebbê xwe û em ê bi wan re têkevin cenneta Fîrdews. Tekbîr! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ji bo malbata şehîda jî hew mîsalkî tenê ez ê bidim û ez ê biqedînim. Di herba Bedrê de şehîd çêbûbûn. Harîse, Hezretî Harîse jî yek ji wan bû. Diya wî tê ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam, Ya Resûlallah dibê, Eceba Harîse di cennetê de yê ya di agir de yê? Eger di agir de bise ez ê emrê xwe bi girî derbas bikim. Lewra ne dinya dî û axîret jî çû. Na eger ew ê di cennetê de bise ne ala. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ya Umme Harîse inneha cînanun fîl cenneh. Ey Ummu Harîse, ew ne cennetkî tenê ye, belkî ew di nav wan cenneta de yî dibêje ji bo Hezretî Harîse. Îro em li pê wan xemgîn nebin, belkî îro niha ew di qebra xwe de ya jî manen li hewa li dora me dizîvirin, bi me dikenin, dibê van însana gelo ji bo çi ji bo me mehzûn dibin. Lewra ew gîhaştin riza Rebbê xwe. Bi nuquta xwîna xwe ya ewilî Xweda Azze we Celle gunehê wan efû kir. Û ciyê wan ê cennetê bi wan da nîşandan rê wan da ku avê dirêjê we yê. Ji ber vî awî îro em xweziya xwe bi wan tînin. Ji ber vî awî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotibû Levedîdtu en exzuwe fe uqtel, thumme exzuwe fe uqtel, thumme exzuwe fe uqtel. Min dixwest ku min jî di riya Xweda Azze we Celle ceng û cîhad bikira û ez di oxira xwe dînê Xweda Azze we Celle de bihatama kuştin. Car de ez sax bibama û car de bihatama kuştin. Car de ez sax bibama û car de ez bihatama kuştin bi vî şeklî Pêxember aleyhîsselatu wesselam xweziya xwe şehîdan anîbû. Tekbîr! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Îca behskirina şehîd Aytaç avê giran e. Bere nikare wî wesfê wî yê ku Mus'abî, Wî exlaqê wî, wê heyaya wî, wê terbiye û îffeta wî ya ku belkî wek a bûka hîn nû hatî ketî nav malê, wê heyaya wî em nikarin bînin ziman. Bi me giran tê. Ew kesê ku bi Aytaç abê re muxatab bûye û bi wan şehîdê dinê re jî. Bi Şehîd Hesen re jî em muxatab bûn. Wela hîn her yek ji wan wek zêrê zer bû, ji zêrê zer bi qîmettir bûn. Îja Xweda Azze we Celle wan bi me nedi jibîrkirin. Wê de'w û doza wan bi me bidi şêrînkirin. Me bigerîn ji wan kesê ku lib didin bê şopa wan û di vê oxirê de wek wan heta ku ruhê xwe di ber dînê Xweda Azze we Celle de didin, Nasekinin seknên xwe heram dikin Xweda Azze we Celle me bigerîn ji wan kesa. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بعدد خلقك ورداء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ey yücelerin en yücesi olan Allah'ım! Senden başka ilah yoktur. Sen birsin ve teksin, ortağın yoktur. İlahi Ya Rabbi, işlediğimiz günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi işlediğimiz günahlarımızı bağışla. Bizleri ve kadın erkek bütün mümin kardeşlerimizi bağışla. İlahi Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz bu asırda. İmanın elde bir kor ateş gibi olduğu bir zaman diliminde yaşıyoruz. İmanın ateşten bir gömlek olduğu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Ya Rabbi senin davan için çektiğimiz eziyet, çile ve sıkıntıları bizlere sevdir. Ayaklarımızı sırat-ı müstakim yoluna ilet ve o yolda sabit kıl. Allah'ım bizlere hakkı hak olarak göster. Hakka ittiba edecek irade nasip eyle. Batılı batıl olarak göster. Batıldan uzaklaşacak irade nasip eyle. İlahi Ya Rabbi şehitlerimize merhamet et. Makamlarını âli eyle, makamlarını yüce eyle. Onları Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, Hazreti Hamza'ya, Hazreti Hüseyin'e komşu eyle. İlahi Ya Rabbi İslam ümmetine birlik ve beraberlik nasip eyle. İçine düştüğümüz bu karanlık durumdan bizleri aydınlığa çıkar. Sen iman edenlerin dostusun. Yüce kitabında öyle buyuruyorsun. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Ya Rabbi bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkar. İlahi Ya Rabbi şehitlerin canlarıyla bize emanet bıraktığı bu davayı ilel ebed götürmeyi ve bu dava uğrunda can vermeyi bizlere sevdir ya Rabbi. Çalışmayı bizlere sevdir ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Değerli kardeşlerim, burada yatan şehitlerimiz Şehit Aytaç, Şehit Hasan, Şehit Hüseyin, Şehit Turan, Şehit Riyad, Şehit Aytaş kardeşimize ve bütün şehitlerimizin ruhuna El Fatiha.